ev malbat ji Kobaniyê û niha li Bakurê Kurdistanê penabere. Taybetiya vê malbatê ji penaberên din cuda ye. Lewre yekem malbata ku rêberê PKK Abdullah Öcalan dema ji Tirkiyeyê derketiye xwe spartiye mala wan. Vê malbatê tam 40 roj ji Öcalan re mazûvanî kiriye. Pismamekî malbatê me ê kulfetê min li vir bû kete pêşiya serok ew serok vehatin. Li malbatê me rûniştin. Al wê derê hîjar nikabû aşkere rûnişta. Behsa apotkirin digo yanî seba vê ew ê hizbê kurmancî hatiye no Tirkan lê digerine yanî xeberê nedine kesî bira veşortî bê nava da bira hindir da bê kesî re me bêjin heval hatine ba me. Varılan bu anlaşma Ew dibêjin taybetiya Öcalan ji mêr û zilamên din gelek cuda bûye. Nedihîşt merî xizmetkê bixwe bîne ew ê xwe dikir. Nedihîşt me xwarinek dadanî pir digot va çi tewran pir datînin. Yani şekil dameynin. Ku çi hebe em ev bixwin qenaetî xwe dikir. Ne îsanekî yanî xwarinê rewja ew ê rew neywergabû. Bihêv bû yanî yanî me ku lê dinêrî yanî te newêr bû lê binêr yanî ewa xwe hebû sama xwe hebû. Erê me bihevre fotoğraf derxist jî em li ber sekinî çend caran got bi mêrik re got çek fotoğraf vê derxe yanî got derneket carek yekî û didiyan. Dema rêberê PKK Öcalan di 15 Sibatê de tê girtin, şîneke mezin dikeve malbatê. Lewre dayika Zelîxe ji mirina hevjînê xwe zêdetir li ber girtina Öcalan dikeve. Em şewat jî me dî pir çetin bû welahî. Ne wekî ku bîne kulfetê min mir dîsa newergabû. Yani bavê zarokê. Pir çetin bû. والله ما خواکش جگیری را و چند روزا ما خوارن نخوار و ام به حجین خوازی آمد گو زارو که مگیش کی بمرانا و یعنی ام چی دهات سری ما برا باتا برا یعنی ما گرتنی سرو ندیا یعنی ما هر تشت وقت کر ما اینو ند کر کو سرو وی هاوی وری گرتن و خاینتی لی بکن یعنی پر زور بو tırsa imhabuniye rabu. Ew dibêjin ger careke din Öcalan bi awayekî azad bibînin, ew ê per û baskê wan çê bibe û hema ji kêfa bifirin. Lewre ew rêya azadiyê di azadkirina Öcalan de dibînin. Dünya hişyar kir, dünya biçav kir, dünya rakire serpiyan. Ji xwe re jî nekir, ji milletekî re gî kir. Ji xwe re tiştek nekir. Ada Xwedê îşallah emrekî dirêj jî pê de, selametî jî derkeve, dîsa bîne berê hev de bibîne. خوازم از بین بس برای یعنی جوی داری آزاد ببی در کافه و یعنی هوا ام چیکی نخوازن ام ببینن و از هرم ریویجی راموسم و ونی Li gorî malbata ji Kobaniyê ku Öcalan li Rojava hewandine, roja ku Öcalan azad bibe, dê ji bo wan cejin, kêf û seyran be. Xeyala herî mezin ya malbata Kobaniyê ew e ku rojek ji rojan zûtir Öcalan ji wê zindanê derkeve azad bibe û azadiya Rojavayê Kurdistanê jî li Kobaniyê bi hev re pîroz bikin. Maşallah dekak. Rûdaw êlih.